Levent Baykaraev 30 salı bi karxaneya Pêlavan bûye hêviya kêmendam û astengdarên Amedê. Ew ji 24 saliya xwe ve hem pêlavan çêdike hem jî astengdaran fêrî çêkirina pêlavan dike. Bi saya vî karî hem xwebawerî pêra peyda bûye û tevlî civakê bûye, hem jî bi pereyê ji vî karî qezenç kiriye, 5 zarokên xwe daye xwandin. Niha jî ew van ezmûnên xwe bi astengdaran re parve dike. Nizki sesek hep insan bedere nanxwarin. Ve durumda da anan mesela roy nizki si hep sola çedikin, si düdü em çedikin bana balan. Ama da destek verirse em roy sesek hep sola çedikin. En aşağıya sesek hep sol bedere roy çedikin. Hani destek verirse. İşte bedere ama çedikin boy mağaza koyam dufroşu. Gelir evci çıtırsa em dedim bana bari mesela malzeme parası çederdikin. Karamet çıktıysa hem dedim bana bir daha kuş dibine hem destek edin bana bal okuyun. İnşallah destek gibi halk meclis destek gibi de memci bana toplumda kazandırmış bugün. Mehmed Ekinê 47 salî jî tevî ku ew jî wekî Levent Baykara ji pê û lingên xwe ve kêmendam e, 27 sal di vê kargehê de pêlavan didûr. Herçend pêyên wan negirî jî ew ciwarê aborî da li ser pîyên xwe radiwestin. Saya bira 4,000 kilometre em şeş nüfusun. Edertine buna azici bina havalı xo mesela zaten insanı sağlam ran. İnsanı sağlam güç boşeda. Zaten engeli kayışın abine. Hani vratına buna amicit boşeda sokağa da buna. ورا ورا كشي ورا اسكر ماما بچابي تمام واي Serperiştên kevn û xwedan ezmûnên karxaneya Pêlavan, niha jî 12 astengdarên desteyî, 12 jî astengdarên mejiyî her hefte 5 rojan perwerde dikin. از وی مرادو kondura çedek araya otuyla müşteriyor ilgilenmişti bu araya Sen şaşma yani utan. Ma sen şaşma yani utan ma kaptın söyle vrazani. مال درد كابنا متين نفر دارا شفر دارا زي لسه مال يعني sonuçta kar yani. Astengdar kargehê wekî firoşgeh jî bi kartînin. Pêlavên ku li vir tên çêkirin dîsa li heman cihî tê firotin. Pêştir karê wan baş be jî lê ev demekî berhemên ku çê dikin nayên firotin. Lewra astengdarên ku li vir dixebitin wek berê nikarin nanên zarokên xwe peyda bikin. شاسر میته مره پرخدوره چخواسا کیفا مرته نه وره ایماجی تشکی وره یعنی مثلا دبیجیم همه تشکی هم پر اوراش میش ببین یعنی هم en azından alın teriye akvam kaydana aniya xu berjinen yani çak kuruş ki tek dest eme em de dest xwat poşet gibi mali evyaj mere hali ban başqa Karxaneya Pêlavana Vaksan bi piştgiriya aborî ya wexfa hevkarî û alîkariya civakî ya ser bi parêzgariya Amedê kar û barê xwe bi rêve dibe. Ev karxaneya Pêlavan li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê yekane karxaneya Pêlavan e ku ji aliya astengdaran ve tê bi rêve birin. Bi saya karxane û atölyeyên bi vî rengî astengdar perwerde dibin ji kêşeyên xwe dûr dikevin û wekî kesayetiyên ser bi xwe tevlî civakê dibin. Her wiha li şûna ku ji malbatê xwe re bibe barê malbatê şel digirin. Serkanînce Ruda û Amed.